Evanên hêja di vê videoyê de bi kurtasî ez ê basetêgehekê ku di felsefeyê de hatiye bikaranîn bikim ku ew jî amûrên dewletê yên îdeolojîk e. Bi vê jîya ku ji aliyê Louis Althusserê felîzofê Fransî ê Marksîst ve ji bo amûrên dewletê yên mîna perwerdehî, dêr, navbînên ragihandina girseyî, sendîqa, hukuk û hewîdîn ku dewlet wan ji bo hebûna xwe bi kar dihêne hatiye gotin. Herçukasî li dervê kontrola dewletê bin jî ev amûr xizmeta berdewamiya dewletê, parastina hebûna wê û bêhavî jî parastina berdewamiya tekilên berhêneriya kapitalîst dikin.